Çilo em dayikeke Kurd, em çilo mala xwe û zarokê xwe xweyî dikin, em wilo em welatê xwe jî em ê parêzin. Heta nuqtek xûn canayê me de heye, em ê bi miletê xwe re bin û em ê parastina welatê xwe bikin. Heta yek ji me heye, em di mala xwe de narûnin, em ê ser piya bin û em ê parastina miletê xwe sax bikin. Em jinê Kurd tev de û çi jinê heyî jî em hemû bi hevdû re bi arîkar bin, em ê welatê xwe parêzin, em nahêlin va dehşê hov û gemar werine ser axa me. Lê ku ji em diçin em çikên bi sebra wa tênin, em em arîkariya hevdû dikin, em sebra hevdû tênin. Em nerazin, em ê li pişta zarokê xwe bin. Ev şerê taybet ji xwe li ser jinê rola xwe dilîze. Dixwest jinê ji rola xwe bixîne, dixwest jinê zeîf bike, dixwest tirskê têxe nava Jinê di hundirê civakê de bi xwe de lê ema wek jin me xwe parast. Me li gorî va êrîşa û li gorî şerê taybet ê ku dixwest fitna Taîfî çêke, me li gorî wê na me xwe isbat kir û me pişta vî tiştî girt. Me ne me nehişt ku navbera miletê me, mikewnatê me xerabûn çêbibe. Na me xwest em bêjin em biratiya gela dixwazin, em wekheviyê dixwazin, em edaletê ji her kesî dixwazin. Em naxwazin ne êrîş bê ser me ne em êrîşî kesî bikin. Em însan in, xwedî maf in, xwedî heq in. Me rola xwe di silmiyetê piranî girt, wekheviyê girt û edaletê xwest. Lê ema dijmin yanî wê êrîş bike, dixwaze ji nerxê me bibe. Lê ema wek jin me nerxê xwe jî parast. Destpêkê ji xwe em şehîdê xwe diparêzin, em ê du xeta şehîdê xwe de bin. Heta talî jî me li gorî wê me rahişt çekê jî, me nuqtê xwe jî girt, me newbetê xwe jî digirtin. Yanî çi tiştê hat xwestin di çêkirina xwarinê de, di parastina taxê de, di parastina saziyê me de, yanî çi hat xwestin wek jin me cê xwe girt. Em ê tim jî cê xwe bigirin heta em azad bibin, ji xwe em azad in. Em ê bêjin azatî a me ye, azatî a me ye, serkeftin ji bo miletê Kurd û em kêfxweş in bi yekîtiya miletê Kurd ku îro çêbû. Her bijî yekîtiya miletê Kurd. Em wek jin parastina xwe bi tiştê ji me tê yanî em dikin. Meselen em radijin çek, em nobeta digirin 24 saeta li kolana li nuqta te dî me nuqta çêkirin taxê xwe de. Em wek jin radijin çekê haciza jî digirin. Hacizê me jî li Yek ji me re xesisandinê rêveberiyê em hevalên xort re haciza jî digirin. Wekî dî em pêşiya şerê taybet û fitne û fesadiya ku di nav mukewinatê di taxê me de di bajarê me de tê kirin em pêşiya wan jî digirin. Wekî dî em wek wek grûpa çêdikin wek jin em di nava taxê de dewriyatê xwe jî dikin. Teban çek bi me re. Em dewriyatê xwe jî di nava taxê xwe jî digirin. Wekî dî em jina jî perwerde dikin. Ev jinê ku perwerde nebûne dên dirê taxê de em wan jî perwerdê sîleh didin wana. Ji bo ew jî karibin parastina xwe bikin di rewşekî awarte de meselen çeteyên hatin ev çeteyê ku derbas bûne nava bajar te dê xelayê wa giş derbas bûne nava bajar. Yanî bi vî rengî giştî bi vî rengî parastina hem parastina jin jî dikin û hem parastina civaka xwe û zarokê xwe û miletê xwe jî dikin û piştgirtiya quwetê xwe ya eskerî jî dikin. Ji alî HPC jin dê grûpên me ave kirine ji bo lojîstîka şervanan, xwarinê şervanan re çêdikin. Wekî dî ji bo tenduristiyê yanî yê îs'afatê ewelî ji birîndarê me re û ji bo sîleh jî taybet ew jî grûpên hatine ave kirin cêbxaneyê ji şervanan re hazir dikin. Yanî bi giştî bi vî rengî parastin di bajarê me de tê kirin ji qîbel HPC jin.